35 dibistanên Hesekê ji xwendevanan hatine valakirin û 7500 koçberên Serê Kaniyê li wan dibistanan hatine bicîkirin. Çima? Ji ber ku li kampan cî nemane. Yanî kamp hemû tije bûne, edî têra wê yekê nake ku hinek koçberên din jî biçin li wê derê bicî bibin. Koçberên Serêkanî. Ji bo valakirina hinek dibistanên bajarên Hesekê ji wan koçberan dî Rêveberiya Xweser plana peydakirina cihê niştecîbûnê li nava kampên koçberan dike. Mihemed Haco berdevkê dibistanên kampan e û endamê Komîteya Koçberên Serêkanî ye, ji Rûdawê re dibêje Rêveberiyê daxwaz ji rêkxistinan kiribû ku kampeke nû ava bikin ji bo ku dibistan bêne valakirin, yanî ji koçberan, lê ji ber ku alîkarî nehate pêşkêşkirin neçar bû çareseriyeke din peyda bike. Yanî ev koçberên ku em behs dikin, binêre me li vê derê çi nivîsandiye? Serêkanî koçberên wê bê xwedî ne. Çima me gotî bê xwedî ne? Ji ber ku ti rêkxistineke navdewletî tune xwedî li koçberên Serêkanî derkeve ku di sala 2019 de çekdarên opozisyona Sûrî û Tirkiyê bi hev re bajarê wan dagîr kirin. Niha rewşa wan gelekî xerab e. Yên ku di kampan de dimînin kampan de dimînin. Yên ku li kampan nabînin nikarin peran peyda bikin ji xwe re malan kirê bikin. Ji ber wê yekê jî li dibistanan hatine bicîkirin. Bi mebesta valakirina van dibistanên bajarê Hesekê ji koçberên Serê Kaniyê, Rêveberiya Xweser plana peydakirina cihê niştecîbûnê li nav kampên koçberan cîbicî dike. Li kampa Serê Kaniyê rêveberiyê dest bi ferehkirina kampê kiriye da ku hejmarek malbatên koçber tê de bên niştecîkirin. Mihemed Haco berdevkê dibistanên kampan û endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, rêveberiyê daxwaz ji rêxistinan kiribû ku kampeke nû ava bikin da ku dibistan bên valakirin. Lê ji ber ku alîkarî nehat pêşkêşkirin, rêveberî neçar bû ku bi xwe çareseriyê peyda bike. Wê tenê çel kes, çel malbat bêne derbaskirine. Ji ber ku ev qismê tewzîeya ku hatiye çêkirin jî tenê rêveberiya xweser bi em bêjin mesrûfê wê, bi karê wê û amadekirina wê re dibe, tu kesî xwe neda ber. Yek ji wan armanca ku ev pîvana hanê an jî ku ev plana hanê pêk hatiye ku em bikaribin em bi şêwazê sîstema xwendinê li bajarê Hesekê hîn bêtir baş bikin ji ber ku hewcedariya xelkê bi vê dibistanê jî heye. Li pêşiya demê pêş jî heger derfet hebin 38 dibistanê dinê jî wê rêveberiya xweser gav bi gav yan kampê berfereh bike ji bo ku bikaribe him rewşa koçberan jî baş bibe. Ji ber di dibistana de jî rastî jî rewş û xizmet gelekî kêm e. Li kampan çiqasî ku em bibêjin kêmanî heye jî lê rewş hinekî baştir e ji navendên dibistana ku xelkê me li wê dekê bi cî bûne. Demê pêş pîlanên pêşî de heye ku Gav bi gav dibistan bêne valakirin da ku em bêjin tevahiya dibistanên bajarê Hesekê ji bo salên xwendinê ji bo xwendinê bêne pêşwazîkirin. Li gorî zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji çavkaniyên agehdar wergirtine, nêzî 7500 koçberên Serê Kaniyê li nav dibistanên Hesekê û derdora wê ne. 38 dibistan ji bo vehewandina koçberan hatibûn terxankirin. Niha 40 malbat ji dibistanekê dê bên veguhestin. Ew malbat ji 250 kesî pêk tên û dê li nav kampê bên niştecîkirin. Berdevkê dibistanan ji Rûdawê re got jî ku plana Rêveberiya Xweser heye ku gav bi gav dibistan bên valakirin û cihê niştecîbûnê ji bo koçberan bê peydakirin. Hisên Omer, Rûdaw. Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê ji Hesekê li gel min e. Kek Mihemed dembaş tu bi xêr hatî. Plan çi ye? Yanî 7500 kes li dibistanan hatine bicîkirin. Plana pêşerojê çi ye? Yanî ew koçber ji dibistanan derkevin wê li ku derê li ku bîne bicîkirin? Belê dema te û hemû temaşevanê Rûdawê jî baş be. Dixwazim destpêkê spasiya we bikim û navnîşanekî rastî jî bala me kişand. Serê kaniyê koçberê wê bê xwedî ne. Rastî jî ev ev rastiya êş û azara me ya pênc salan e ku em dikişînin. Hemû koçberê me. Xelkê Serêkanî rastî jî bêxwedî ne, ne ku wekî dirûşmeyekê hatiye bikaranîne, ema rastiyekê êş û azarê hemû xelkê Serêkanî di vê navnîşana we de hate diyarkirin. Ji bo pirsa te jî weke em tev dizanin ku di sala xwendinê li tevahiya Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê kiriye. Xelkên me yê Serêkaniyê 38 dibistanên li bajarê Hesekê gundawarê wê de bi cî bûne. Ev çar sal in nêzî derbasî pênc sala jî dibe zehmetî têne kişandin ji bo xwendina van zarokana. Hûn tev de zanîn tenê ji bo xelkê Serêkanê du kamp hatine avakirin. Ev kampana jî em bêjin îmkanî wê gelekî hindik in. Xelk jî neçar e yanî mecbûr e ku ev dibistan bêne valakirin ji bo ku zarok herin xwendina xwe bikin. Ev serê heyama şeş heyvan e ku Rêveberiya Xweser ji sazî û dezgehên ku mirovî ango munezematê ku li kampa kar dikin daxwaz bi wan kir ku bikaribin ev kampa Serêkaniyê bejahiya wê pir berfereh e. Yanî jê re dibêjin weke Taxekî ji Hesekî jê dijin Qelaya e. Bejahiya wê pir fereh e. Daxwaz kir ku li vê bejahiyê hanê em yanî kampan konan bînin wê rekê bi cî bikin ji bo ku em bikaribin 38 ma dibistanên ku hîn jî koçberê serê kaniyê tê de ne nêzî 7500 xwe yanî malbat li wê kes li wê rekê jiyan dikin dibistana ku ku wan bînin dibistana yanî wan bînin kampê lê heta niha jî kes li alîkarî û destek nedan. Ji bo wê jî ew neçar man ku Rêveberiya Xweser bi tena serê xwe bikaribe ava bike. Ew avakirin jî tenê wê çel malbatî ana derbas bike. Gelekî kêm e. Yanî hejmar zêde ye, hejmar gelek e. Baş e, ew 40 malbat wê li her du kampan yanî li kampa Waşokanî û li kampa Serêkanî bêne bicîkirin yan jî wê kampeke nû ji wan re were avakirin? Ana rastî jî wekî komîte me xwest ku rastî jî kampeke nû ji bo van koçberan bên avakirin lê derfetê Rêveberiya Xweser û weke we jî got tim sazî û dezgehên xwe neda ber wê tenê li kampa Serê Kaniyê bêne bijîkirin. Lê me got bejahiya wê berfereh wê li wê kampê bêne bijîkirine. Tu rêkxistin Kak Mihemed me li vê derê ew slogan avêt bi rastî koçberên Serê Kanî bê xwedî ne. Bi rastî we tu daxwaz ji rêkxistinan nekiriye ku werin alîkariya we bikin, we nikaribû xwe bigihînin rêkxistinan yan jî rêkxistin qet ne xema wan bû ku li we bipirsin. Wala kak Dilbixwîn min got ew dirûşme ew slogana ku we nivîsandibû rastî em ê zehmetiyê dibînin. Ne ne tenê saz û dezgehên mirovayî, rêveberiya xweser jî erka xwe pêk nayîne. Yanî em rastî jî mirov bêje hem rêveberiya xweser hem jî saz û dezgehên mirovahî, rêxistinên ku li van kampan kar dikin xwedî li serê kaniyê derneketin. Yanî qaş ma wekî koçber nabînin. Yanî weke ku dibêjin gelek care em wekî komîte jî bi van munazamatan re rûniştine vê yekê ji me re dibêjin dibê hûn çima ji bajarê xwe derketine. Yanî Tirkiye wekî dewletekî dagirker, wekî de wek ew çeteyên ku rojane kiryarên li dijî mirovan bi kar tînin nabînin. Divê hûn rê pêşiya wan vekîne hûn dikarin biçin vegerin Serêkanî. Yanî mijara xelkê Serêkanî bi kurt û Xelk vê dibêje kak Mihemed. Xelk vê yekê dibêje yan kî ji we dixwaze hûn vegerin Serêkanî? Yan jî meselen a pirsekê bikim yanî hûn dikarin vegerin Serêkanî hûn venagerin? Na, em manê çawa vegerin? Yanî hûn li Rûdawê dibînin, yanî her roj ev ev kiryarên ku li serê kanî û li Efrînê û pinpêkirinê ji alî çeteyan çêdibin hûn didin diyarkirin yanî gelê wê çawa vegerin? Yanî ez bêjim Erebê li serê kanî vedigerin, beşekî vedigerin çûna hatina wan heye lê Kurdek nikane vegere bajarê serê kanî ji ber lêpirsîn û û em bibêjin hicetên gelekî wê li wan bêne kirine û wê doza girtinê li wan bê kire. Yanî heta yekî Kurd nikane vegere bajarê serê kanî. Baş e. Meselen hûn kar dibînin li wê derê yanî koçberên ku li wir in çawa xwe xwedî dikin? Dem qut bû. Çawa Kak Mihemed min meraq kir bi rastî. Meselen hûn kesên ku koçber bûne çûne li Hesekê, li Qamîşlê, li Amûdê, li cihên din bi cî bûne. Xelkê me çawa xwe xwedî dike? Kar heye? Yanî rastî jî kak Dilxwehî mijar we xistiye mijareke mijara koçberan ne tenê ji bo kampan. Yanî ji bilî kampan bi hezara xelkê me weke te bajarê bi anîn li ser ziman va bajaran e jiyan dikin. Kar kar tune ye yanî piraniya xelkên serê kaniyê em bêje ew karmend in di rêveberiya xweser de. Fonê rêveberiya xweser jî rastî jî têrê têrê kesekî nake. Têra malbatekî deh roja bike piştî wê jî wê çawa bike mecbûr e di sê karan bike. Weke komîte jî me xwest yanî em bi darê zorê cihê warê xwe koçber bûne. We berî demekê jî Rûdawê jî we me ser mijarekî koçberkî serê kanî bi darê zorê ji yanî bi bi ji ber ku kiriya xanî neda wî ji xanî hate derxistin. Hemû malbatê me serê kanî derveyî kampê kiriya xanî 50 dolarî 100 dolarî didin yanî. Di heman demê de darîbe jî li ser van koçberên me hene. Yanî em ana îro rêveberiya xweser tedî biryarên wê hene. Darîbe ji bo hemû hemwelatiyên Rojavayê Kurdistanê yê ku kar bikin yê ku xwazin dikanekî vekin di her du destpêkê salê destpêkê de darîbe ji bo serê kanî nehate xwestin. Lê di van demê dawî de ev zêde ji 2022 êdî xelkê serê kanî bixwaze dikanekî veke jî kar bike mecbûra darîba xwe jî bide. Yanî ne wek em bêjin biryarekî taybet ji bo wî heye ku ev kes koçber e bikaribe xwe xwedî bike. Yanî em astengiyê vir jî dikişînin ji bo xelkên me yê ku derveyî kampa jiyan dikin. Hîç kesek vegeriyaye serê kanî ji xelkê me yê Kurd? Deng qut be. Kak Mihemed, hîç kesek vegeriyaye serê kaniyê? Na, yanî heta niha bi dema dagirkirinê heta niha kes venegeriyayê lê li gorî em tev de zanîn ji we berê jî dabû diyarkirin ku 45 heta 50 kes ev destpêka êrîşa serê kanî li wir mane heta hin kurdekî bixwaze vegere tune. Bilaks kesê li serê kaniyê ne ew êdî dixwazin vegerin ji ber rastî jî jiyan wê rekê gelekî zor û zehmet e. Erebên te behsa ereban kir vedigerin. Ji xeynî erebên ku berê li serê kanî bûn, erebên ku derê niha li serê kanî hatine bicîkirin? Ana erebên ê em bibêjin Hesekê hene. Piranî jî taxa Xiwiran in. Erebên Idlibê jî hene. Herî zêde mirov dikarin bibêje erebên Hesekê li bajarê Serêkanî çi ew ê ku ne niştecihên erebê Serêkanî ne. Ji Dêrezorê jî hene em dikarin bibêjin ji Idlibê hene, ji Der'a hene. Hemû yanî êdî ew malbatên çekdar in Cêşul Hur an jî Artêşa Azad nav li xwe kirine, li wê dekê bi cî bûne, malbatên wan hemû li bajarî kom kirine. Û çekdar li wir in. Baş e meselen min xwest meraq kir bi rastî çiçek. Niha yek mala xwe li wê derê. Niha meselen tu yan jî kesekî din. Eger çû serê kanî, pêwendiya wî bi siyasetê re tune be. Bibêje ez hatime mala xwe, dikare biçe li mala xwe bi cî bibe? Ana ev bûyer berî heşt meha bi yekî yanî ew jî pêkhateyekî ereb bû lê ji ber ku hinekî peywendiyê wî ji ber ku serokê komînê bû dema rêveberiya xweser de vegeriya dî çekdarên çekdarekî malbata çekdarekî ji Idlibê li mala wî bi cî bûye. Çû dadgehê lêpirsîn vekir ku ev mal mala min e. Heta du heyva jî bendê ma soz dane wî ku mala wî vegirin dê du heyva li wê dekê jî ma xanî nedane wî bi hicetên ku îro sibe biryara astengiyan pir mezin derdixîne di herî dawî de ev zilam neçar ma dîsa vegere yanî ev astengî pêşiya xelkê hene ku biçe çekdarekî bibîne wê zehmet be jê derkeve lê dema ku bibîne yekî sivîl e yekî sivîl yekî erebekî ji hewirdor hatiye serê kanî sivîl e ne çekdar e ew zû ji malbata ji hindir ji xanî derdikeve. Gelekî spas. Mihemed Haco, endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji Hesekê.